سلاف هەواڵێ نێژە مەرحەبا ژوەرە ئەس بەهۆز ژیانە من یوتوبێ دەست پێ کرد vêga anha vê deqê me dest pê kir çawa me dest pê kir xwedê 5-6 sala ji Weysel û Farûq re dibêjim mitxapênin û digo îro siba lê îro bû qismet me dest pê kir û jiyana me wê înşallah berdewam bikî got xwedê qeza belakê nedî hevalê nêja ez bê qenala min lê neya min e ya we ya çawa ya we wê hûn fikrê xwe ji me rişênin û nê bêjin û ez ê bikim ça ya vîdeoyê komedî ê qişqirtma her tişt heye di nav de bes ez vê ji we bêjim hevalê dora we dîn hene ya we ji bîrî bikin ez ji hemika dîntirim xwedê caran wê vîdeo newilo ên wên bê ya me heqa jî xwedê zê we şaş bê zê we matmayî bêl zê we bikim şoqê da jiyana me me got dest pê kir divir de me konseptê xwe xweş bikişînin vîdeoyê xwe parve bikin wesa xwe ez karim spoiler bidim yani weka projeka mezin xweş jî têmê jî divir de parve bikin bira heya we jê hebî tenê ez vê ji we dixwazim ev wek kampanyayeke alîkariyê ye alîkariya got ez ji we dixwazim çi ye ez îbanê parve nakim Farûq bêm îbanê nadin divê tenê al vê derê abone olaye bere bibin abone û em tişkî dî naxwazim perê we jî naçin tişkî we jî naçin yani ji hevalê xwe re ji cîranê xwe re ji gundiyê xwe re ji malê xwe her kesî bikin abone bikin şopîner gava qenalgeha armanca xwe êdî li gor Farûq bê kengê Farûq wext wê ji me bêjî û bixwe vîdeo jî destî dene ew ê parve bikî û dawiya dawî dîs ez bêjim ev qenal ya we ye neya min e ya we ye vê ji bîr nekir em ê parve bikin vîdeoyên xwe xweş û wêsel xwe ji dengêm derkeve lo derke yek ez qurbana dengê hevalê nêja hindik me li benda we me gava hûn bûna abone û rûpela me geha armanca xwe êdî me dest parvekirina bikin vekê lê min e xêr û xweşê de bi xatirê we